Guhdar û şopînerên mêja da ku bêhtir li ser diyardeya revandina zarokan her wiha ciwanên jêr 18 salî Rojavayê Kurdistanê ji aliyê pkk û rêxistina bi navê Ciwanên Şoreşger ya bi ser pkk ve her wiha çekdarên PYD li Rojavayê Kurdistanê da ku bêhtir behsa vê babetê bikin. Me mêvandariya Mamosta Esmîhan Dawûd, endama nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyeyê li stûdyoya Rêbaz News kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî Rêbaz News. Eva ji destpêka destpêkirina danûstandinên Kurdî-Kurdî de heta weke niha diyardeya revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê pkk û ciwanên şoreşger ve dest pê kiriye û roj bi roj zêdetir dibe. Heta niha jî turêgirî jî lê nehatiye kirin tevî rêkeftinên ku bi Qesedê re hatî kirin li gel Netewên Yekgirtî. Sedem çi ye ku ev diyardeya rêgirî jê re nayê kirin? Hûn wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê jî we çi kiriye di vê derbarê de, we çi gav avêtine? Belê, ji xwe spas ji bo we û ji bo guhdarê we. Mixabin ev ne ne cara yekê ye û ne cara talî bi jî. Ku gi PYD zarokê xelkê ji malê wan direvîne, ji eda direvîne, ji medresa direvîne, ji malê meriva wek salfa rewan çûye mala hevalek xwe, dostek xwe yê, apoçîn in, bi eqlê zaroka dîzin, zarokê kêmtemen ê wilo kêm kêm kêmî hîjda hîn eqlê xwe negirtine, hîn nizanin seh û xelet ji hevdu nas nakin, zarokê xelkê direvînin wan dixin bin çeka de û divê rahjin sîleh. Em dinerin heger heger keçikek kêmî hîjda bi îtîbar xwendin nemaye, tiştek nemaye ke bavek bixwaze keçika xwe bizew bihêl bizewice kêmî hîjda wê bên bavê bigirin têxin hepsê de dibê wela qasirê çima te wê zewicandî. Bavê dixe hepsê û xerame. Yanî ême bi dehan li cem me nav ana li cem me henin wan digirin 500 hezarê Sûrî milyonekî Sûrî ji bavê wan distînin wan şeş meha jî dixin hepsê de dibê çima we keçika xwe kêmî hîjda zewicandî. Lê wela keçika 14 salî 15 salî here têkeve bin tivingê de wê bişînin Qendîlê wê bişînin Şingalê evaya li cem wan yesayî û tiştekî gelkî li cem wan adî ye yanî. Mixabin yanî ev em wek ana min got yanî ev ne rewa ne a yekê ye û ne a dehayê û ne a sedî ye. Û hîn jî berdewam in. Yanî PD ji roja desthilat ji destê rejîmê girtî heta roja îro kiryarê xwe yek rojê di heqê miletê Kurd de nesekinandin. Yek ji wan ev revandina zarokê kêm kêmtemen û leşkeriya neçar. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî berdewam mane mercek yanî mercek esasî ji xwe em em naxwazin navê bikin merc jî ev metalibê xelkê ne yanî daxwazê xelkê ne. Xelk daxwaz dikin û zarokê wan ê emr biçûçik nerin çekdariyê. Ji ber hîna mejiyê wan temam nebûye û kamil nebûye, hîn nikarin qerarê xwe, biryarê xwe nê rast bistînin. Ji ber wilo direvin ji nav wan. Yanî rewan ev berî salekê çûye. Yekûn heger wê qane kirine, heger wê bi zorê birinin, heger zarokê bi eqlê wê lîstin, mejiyê wê lîstin hiştin çûn. Ê keçik wextê çû dîk ne ew ne ew tiştêk ji bo wî hatiye ew e. Poşman dibin. Poşman dibin direvin. Wextêk direvin, ev mesela bavê rewan ev salek bi dû qîza xwe de yî û bi dehê cara ji me dî ser ragihandinê û ser sefhatê xwe de ban dikin û ka qîza em ka anî û dehê cara çûyê dezgehê wan kal kûdekê yî digotin qîza te ne li cem me yî. Qîza te çûçik em qîza te nabin. Bi îtîbar wek ala esas Mezlûm Ebdî îtîfaqek bi Umem Mutehîda re tewqî kiriye û zarokê kêmtemen nabe. Heta bademê piştî reviyayî ma ne li cem te yî. Keçik îro heft roj reviyayî piştî bi du roja te çûyî hatî te bavê girtî te xistiye hepsê de te dibê ka qîza te kanî. Ma ne qîza wî li cem te yî. Ji bo çi heger ana biçûçik çê çê dibin dibin sîlahê te de bi dibin tivinga te de bi. Bes wele keçik bireve here heyata xwe bibîne here ba zaro ba bavê xwe ciya xwe here medresê evaya li cem te memnû e. Cem xabiniyê yê bi rastî ku PYD heta niha ebeden li daxwazê xelkê guhdarî nake, li daxwazê milet guhdarî nake, çi kiryarek dike dihêli xelkê dev ji dê ew xelkê ku di hundirên welat dimane di welat digirêdayî dixwazin berê xwe bidin sînora û kuştinê û mirinê û birevê. Te behsa Mezlûm Kobanê fermandarê Qesedê kir. Mamosta her kes dizanê Qesedê du rêkeftin bi Netewên Yekgirtî re kirine li ser qedexekirina zarokan û leşkerkirina wan. Lê heta niha jî Mezlûm Kobanê bi erkê xwe nerabûa. Revandina zarokan, leşkerkirina wan Rojavayê Kurdistanê berdewam e û her kes dizanê. Bi taybet rêxistin yan jî çekdarên bi navê ciwanên şoreşger van zarokan dixapînin û direvênin, leşker dikin. Di nav refên Qesedê de, çekdarên PYD de herwiha dişînin ber bi çiyayê Şingal û Qendîlê ve. Yanî Mezlûm Kobanê ji ber çi bi erkê xwe narabe wekû fermandarê Qesedê ku rêkeftin jî bi Netewên Yekgirtî re kiriye, li aliyê din jî wekû gerentorê peyenekê di nav danûstandinên kurdî-kurdî de. Bi rastî heger çi navî tu dezgehê wan bikî ê min li cem min gelkî ne muhim e. Ciwanên şoreşger in, bi navê bi dezgehê jinan e, bi navê YPK'ê ne, YPJ'ê ne, ev gişt tabiî PYD'ê ne. Ev giştik dezgehê ê bi ser PYD û PKK'ê ve ne. PYD jî her kes dibêje ku PKK û PKK. Çi cudahî di nav dezgehê wan tune. Heger ciwanên şoreşger dibin, heger mala jinê dibe, kî dibe, evana ê min li cem min ti ferq tune ji ber ku heme bi ser dezgehê PYD, PYD bi ser PKK'ê ve ye. Kak Mezlûm wextê ku di îtîfaqiya bi Umam Mutehîda datînin dibê em nema zaroka direvînin û bi erkê xwe ranabin û wek damin ji îtîfaqa Kurdî re berî berî demekê ne de dûr wextê mebûsê Emrîkî li vê dekê bûbû û soz dayê ino ez nema meselen pê binpêkirina di heqê Encûmena Niştimanî Kurdî dikim û zê bihêlim û me dît piştî wê îca heftak xerabtir bû. Bêtir e astengî çêkin. Ev aya du xuyanî kirin. Ji xwe yanî em ne veşartî tarîxa Mezlûm Ebdî no yanî kadirekî mezin e, pile bilind bû di PKK de. Emrê xwe li çiya qedandî, ne li Sûrî qeda, emrê xwe li Tirkiyê qedandî, li Qendîlê qedandî. Yanî kadirekî gelkî pile bilind bû di hundirê PKK de. Îro hatî wek wek cinsiya Sûrî rast Sûrî ye, kesekî Sûrî ye, Kobanî ye, li Sûrî kar dike bes bingeha wî PKK ye. Mejiyê wî mejiyê PKK ye. Nikare xwe bihesibîne wek Sûrîkî, wek Kurdekî Sûrî. Û heger em bêjin wek qenaatên wî çêbûn û bixwaze wek Kurdekî Sûrî heger kar bike, mana tu ti desthilat destê wî tune yê, biryar ji Qendîlê ne, biryar ji PKK'ê ne, nikare metalibê tiştê ku dixwaze cîbicî bike. Encûmena Niştimanî Kurdî berdewam jî destê wê dirêj ji bo yekrêziya Kurdî û berdewam jî hewl dide wek hûn hemû zanin yanî sê çar îtîfaqî di orta me çûbûn îtîfaqiya Hewlêrê, di duê Hewlêrê a Duhokê a a gok ana na em dibînin bingeh e lê mixabin ebeden PYD ti derfetê ti ezmûnê çê nake gê rehetî li cem xelkê çê bibe xelk geşbîn bûn di bidayeta van hîwarata di van mufawedata de ino hinek jê yanî me dît piştî de guftugo dest pê kirin gelek xelkê Kurdistanê vegeriyan Sûrî yanî xelkê geşbîn bûn got va yekrêziya mala Kurdî çê bibe wê Kurd bibin yek û te dî şirûtê yanî daxwazê xelkê leşkeriya neçar sêr bê xelkê vê dikin ji ber leşkeriya neçar Ji ber zarokê xelkê direvînin, ji ber medrese tune, ji ber xwendin tune ye. Xwendinê men'e dikin ser xelkê û bînin serkirdê wan hemû zarokê wan medreseyê nîzamê dixwînin. Men'e dikin dewrat û medarisê. Yanî eger ne ev kiryar û siyasetên PYD bi xelkê vegeran. Ez dibêm wê nîvê miletê, nîvê xelkê Kurd ê ji navçeyê Kurdî derketine û bêtirî nîvî jî wê xelk vegeriyane êk zarokê wan xort mort hene xist ber zarokê xwe reviyane û zarokê wan ên çûçik ditirsin zarokê wan bibin. Mixabin PYD heta niha Ti ezmûn û ti rehetî li cem xelkê çênekirî, bil'ekis em dibînin ro bi ro, yanî ev dema talî girtin û kuştin û ev şewitandina mekteba û ev tiştê biha heta nan yanî ew pêwîstiya xelkê rojane pê heye nan yanî çilo welatê min welatê genim û ez bê nan im. Welatê min welatê neftê ye û banzînkirin û banzîn û mazot kirine bi qiyametek pereyek nema kare seyara ku hebe nikare ji gund here bajar pêwîstiyê xwe nê rojane bîne. Yanî mixabin berê xelkê ketî revê di, berê xelkê ketî mirinê di, xwe xwe sînora dixin, xwe li mirinê dixin, xwe li fîşeka dixin ji bo ku ji van kiryarê PYD'ê xelas bin. Ev xelkê ku gi feqîra digotin em dernakevin, em ê bimînin di welat di, ji bo ku dîmografiya bajarê me neyê guhertin, ji bo ku zarokê me sibê li me vegerin em ê bimînin bi cî. Mixabin rê li pêşiya xelkê digirin, rê li pêşiya xelkê nemayê ji xeynî revê pê. Baş e mamoste niha em ê ser diyardereke diyardeyeke din metirsîdar di her çerçoveya revandina zarokan de. Yanî hevdemî ku vê diyardeyê dirêj kiriye, ev e nêzî du sal e bêhtir ji destpêka danûstandinê kurdî kurdî re dest pê kiriye. Niha bavê Rewan Elî ku ku bi xwe jî ji aliyê Esayîşa Jinê ser PYD'ê ve hatiye revandin. Niha îstixbaratên PYD'ê li ser daxwaza rêxistina ciwanên şoreşger li gor jêderên xwecihî dibêjin zindan revandine, zindan kirine wekû merc Xistine wekî rehîne wek wan dibêjin, heta ku rewan xwe teslîm nekê, xwe radest nekê, bavê zindan kirine. Heta çi radeyê ev diyarde, ev kiryar metirsîdar e li ser civaka Kurdî Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî metirsiyek ecêb li ser xelkê heye. Xelk ji xwe ji alîkî di nema wêrin zarokê xwe berdin, newêrin bihêlin herin dewrakê, herin medresakê, herin cadakê, herin malekê. Û metirsiya xelkê meselen ne ji piştî revandina zarokê wan, piştî cavgirtina wek bavê wî ku zarok birevin ya giherin ya nebedî bibin ya wilo îca ba zarok bavê wan jî bigirin û xelk ji girtinê jî ma ditirsin. Piştî kuştina Emîn Qasim ku gulo hat girtin û bê tehqîq û bê bê lîkolîn û bê tiştek û ji nifşekê termê layê wan bi ecêba yanî kuştinek ecêb ji wan re anîn xelk yanî ma mucered gi PYD tê zarokekî wan dibe xelk tevir metirsiyek ino zarokê wan bikujin. Û xasten ku dirin wan dipirsin jî dibê hîn me tehqîq xelas nekirî. Hîn me tehqîq xelas nekirî û piştî wê termê zarokê xelkê bi ser wan tê. Xidme tirsek ecêb denên û berê xelkê yanî û dîsa ez dibêjim berê xelkê dikeve bazdanê de û dikeve metirsiyê de. Em wek Encumena Niştimanî Kurdî jî em dengê van xelka yanî em berdewam li heme derê çi cihê gog em karin çi cihê gog em digênê em dengê miletê Kurd digihînin xelkê û ev Helwêsta we mamoste wekû Encumena Niştimaniya Kurdî helwêsta we wê çi be derbarê revandina bavê keçeke revandî yanî keçeke Zaroka revandiye ji aliyê pkk û ciwanên şoreşger ve Rojavaya Kurdistan niha bavê wê jî revandine û zindan kirine. Wekû Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê helwêsta we wê çi be? Jixwe wek wek daxwazê xelkê daxwaza me a ku şertek ji şerûtê Îtîfaqa Kurdî yek jê nû divê leşkeriya neçar bisekin û ev xelkê kêm zarokê kêmtemen bes xelkê bigirin zarokê xelkê bihêlin herin medresa û herin di malê xwe di xweşkirina tifletê xwe jiyan bikin û a li dwa jî çi cihê ku em digihênê Wek wefd wek wek yanî şandeyê me ê elaqata ê ji derve wek ev şandeyê me ana mamoste mamoste Doktor Hekîm Beşar mamoste Brahîm Biro ev teqrîba 20 roja 20 rojê wan New Yorkê û û sefîr û wezarayê dewleta hemû dîtin. Em van teserufat û kiryarê PD de tînin ber destê wan. Ino va wilo dikin divê dixtê û fişarê li wan bikin. Ala esas Emrîkan xwe dîtbînin raî, ala esas mezlûm xwe dîtbîne damin. Em bi bangê dişînin ji Emrîkana re, ji dewletê mezin re, dewletê zulhêz re, hêzên navdewletî, hêzên mafê mirova, ê ku ê mafê zaroka, ê ku Mezlûm Ebdî tewqî bi wan kirî li Cinêfê, ala esas gerek mafê zarokan biparêze. Em da em berdewam li ser vî ya dişixulin ino hedekî ji van kiryarê PYD'ê re deynin û Mezlûm jî li ber erkê xwe bisekine û li van mufawedata ezmûnekê çêke ji bo ev rehetiyeke li cem xelkê çêke ev mufawedatana dîsa dest pê bikin. Tevlî ku em em reşbîn in bi rastî ji ber van kiryarê wan em bawer nakin ebeden ê ku van teserufata dike eşkere ji te re dibêje ino ez ev im, ez pkk im, ez ti yek rêziya kurdî çê nakim, ez ti mafê miletê kurd naxwazim, heger hûn geşbîn in bi ino ez bibim wek kurd û daxwaza mafê miletê kurd bikim ez wilo nakim, hebûna min ji bo têkbirina qediya kurdî li her çar perçeyê Kurdistanê û em dibînin destwerdana wan ya ecêbî li herêma Kurdistanê jî. Îro ro li Şingalê partî dixwaze her dîayê çêke ji bo hilbijartinê perlemanê Iraqê em dibînin pkk ji dêvla wek heger xwe dibîne Kurd gerek alîkar ba bi wan re dest bi dest bi destê muntexibînê mureşihînê wan bigirtaya û destê wan bilind kira bigota ev muntexibînê Kurdan in divê hûn deng bidin wan mixabin em dibînin dibin rêgir Li pêşiya çi daxwazê miletê Kurd her çar perçeyê Kurdistanê tiştêkî xidmeta qediya Kurdî dike, PYD û pkk dibin rêgir û nahêlin qediya Kurdî li her çar perçeyê Kurdistanê bi ser keve. Mamosta Smîhan, yanî berdewamiya diyardeya revandina zarokan, leşkerkirina wan û dûrxistina wan ji xwendinê. Ev ê diyardeyê çi metirsî, çi bandor li ser zarok û zaroktiyê Rojavayê Kurdistanê kiriye, her wiha ya baş çi ye? Ji bo gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê ku were kirin da ku ev diyarde bi yek carî were rawestandin. Rastî ji xwe ev mesela xwendinê ku gihiştiyê zarokê xelkê vala bimînin û di texelû yanî di mejiyê wan bûyî ev ê wek xeşîma wek nizana yanî ev eqdek teqrîben ev heft heşt sal divê xwendina bin navê xwendina kurdî de ne xwendina kurdî stazê Mamostê ê gog ê ê pispor henin. Zarok yanî ê sefê heşta niha bi wan re neçûn du meha me hec wan re vekirinin û wan kirin mamoste. Ev yanî talibê ku me me zimanê kurdî sûrî nexwendibû. Yanî em bi zor ê ku zani bixwînin zani bixwe binivîsîn û bixwînin. Wê çilo karibe ulûm bide, wê çilo karibe riyadiyat bide, wê çilo karibe fîzya û kîmya bide. Mixabin yanî ev xwendina ku ku dûj û wan dinecihînin jî Tiştekî tetewirê û firehbûnê di mejiyê wan de çênake, bilekis zarok mayê çavê wî li xerabiya, li xeletiya, zarok ehlê xwe bihedidîne, ino min e tu men'a min ji filan tiştî bike ez ê herim nav pkk, tu men'a min ji filan tiştî bike ez ê herim nav YPK, bûye wek fîşekekê zarok ehlê xwe pê dihedidînin yanî. Ehlê xelkê jî manin metirsiyekkê ya divê derkevin ji derve û yan jî divê zarokê xwe teslîmî PYD'ê bikin ê emrê biçûçik û ê emrê mezin jî ya divê di bin tivinga wan de bin û yan jî wek fîşekekê di aniya bavê xwe û ehlê xwe de bin wan pê tehdîd bikin. Bi rastî yanî civaka kurdî di hundirê Sûrî de ew adet û teqalîdê ku em li ser rabûbûn miletê kurd hemû pkk û PYD di hundirê Sûrî de têk birinin xelk xistine yanî xelk xistine metirsiyek ecêb de yanî. Gelek spas Mamosta Esmihan Dawûd endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got mêvanê Rêbaz News bûy. Zor spas.